Hikmet Mela Yasîn, helbestvan û mamosta û damezrênerê êkem bizava rewşenbîrî li ser astê Kurdistanê. Niho di nesaxiyeka giran de nalîto. Malbata wî dixwazin aliyên peywendîdar êt hewarê bihên. Ev ê hîn bînin helbestvan û şoreşgêr û pêşmergê şoreşa Eylûl û Gulanê û êk ji damezrênerêt bizava rewşenbîrî li Akrê Hikmet Mela Yasîn ku dibîte bavê min nihoş nexweşiyeka giran girtiye û pêtivî bi dua û harîkarî ne. Eger bo derve pêtivî bûyîn me bire derve, hîvîdarîn layanê peywendîdar harîkariyekê bikin û sipas bo hemî wan kesan ev ê bi rêka telefonê û rêka hatîn seredanê bikin sipasê hemî kesan dikeyin û hemî kenal. Ev helbestvane xwedanê sê berhemên çapkirî û çar berhemên berhevkiriye û dîwaneka wî li salên heştêyan de li bal hikûmeta Be'es hate jinavbirin ji ber ku dîwaneka tijî helbestên şoreşgêrî û xemên Kurdan bû. Her dîsan têkista çendîn stranên Eyazî û Erdewanî nivêsaye û niho jî helbestên wî yên şoreşgêrî li zardevê çendîn stranbêjan êt hêne gotin. Bira dijminê bê çeng û pê hindî ew derfet me vê çavê me li vê rojê ye evro roja dewletê ye evro roja dewletê ye şer. Bizava rewşenbîrî li Akrê dixwazîtin bilez layenên peywendîdar êt hewarê bihên. Hikmet Mela Yasîn niha di rewşeka aloz de ye. Em wekû bizava rewşenbîrî li Akrê daxwazê layanên peywendîdar dikîn bi zîtirîn dem bihêne ser xetê bûk ji ber ku li dîv raportên nûjdarî çareseriya wî li dervey welatên welatî heye. Hikmet Mela Yasîn ê di jiyê 61 salan de ye û êke ji helbestvanên karîger û her tengaviyeka bi ser miletê Kurd û pêşmergeyan de hatbît, ew bi helbesta xwe di hewarê çûye û malbata wî dipirsin, Erê ma niho ne dem e hikûmet û milet jî di hewarê bihên? Guhdar Zêbarî, NRT, li qezaya Akrê.